Li Tirkiyeyê tekane zimanê fermî Tirkiye û bi milyonan Kurd ji perwerdeya zimanê dayîka xwe bêparin. Bi mebesta zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdehî û fermî, li Stambolê bi pêşengiya Komeleya Lêkolînên Kurdî, bi navê em ji bo zimanê xwe dimeşin, çalakiyeke hate saskirin. Bi vî zimanî Derveş Avdî, destana Derveş Avdî hatiye nivîsin, Memûzîn pê hatiye nivîsin, Xece û Siyabend, Ker û Kulik pê hatiye nivîsin. Mamosteyê zimanê Kurdî ya Yûb Subaşî amaje kir, heta statuyek zimanê Kurdî li Tirkiyeyê nebe, yani nebe zimanê fermî û perwerdehî, metirsiyeke mezin bo pêşeroja Kurdî heye. Ji bo ku ziman zarok, ciwan pê biaxivin, dibe zimanê perwerdehî be, zimanê fermî be, bi wî awayî dikare ziman rizgar bibe. Helbe ji bo ku bibe zimanê perwerde û zimanê fermî jî divê mirov çi bike, mijadele bike, xebatê zêde bike. Em têkoşîna xwe zêdetir, bilindtir nekin, ew wê li ser hebe yani. Binivîsên Kurmancî û Zazakî, ziman welatê li welatê xwe xwedî derkeve, zimanê min hebûna min e. Gelek Kurdên li qada Esenyurda Stambolê bi helkefta cejna zimanê Kurdî li hev civiyan, stranên Kurdî gotin, helbest xandin û banga xwedî derketina li zimanê zikmakî kirin. Hezar û yek peyvanê min hene ji bo dengbandina te. Bêje kîca zimanê? Zimanê xwe zanîbe. Guhê em zimanê xwe zanîbe, em xwe jî nas dikin, em xwe jî zanîbe. Zimanê me rûmeta me ye, zimanê me çiyawarê me ye, zimanê me rihê me ye keko. Pêşîkê gerek em zimanê xwe bînin pêşxî, em bilind kin, paşa em dawa tişkî din bikin. Bo ez Kurdekî kendalim, bo guhê dayîkim, digerim newal newalim. Çimkî zimanê Kurdî gelekî xweş e. Dixwazim bi tûma gelê Kurd, zarokê xwe ra. Hemû Kurdî bipeyivin. Zarê xwe bi elimnî Kurdî, zimanê wî ya ziyad Kurdî, kitaba Ahmed Xanê, a Xecê, a Memûzînê. Gelek ez vêna bêjim birê min. Bi zimanê fermî û bi zimanê Kurdî perwerde bêdayîn. Divê gelê Kurd bikare bi zimanê xwe navan li zarokên xwe bike, bikare zarokên xwe li gorî çand û zimanê xwe bi awayekî azad mezin bike. Divê hemû xizmetên saziyên fermî bi Kurdî bên dayîn. Li Stambolê derbarê cejna zimanê Kurdî de çalakiyeke dinjî panela Waqfa Lêkolîna Kultura Kurdî bû. Di panelê de nivîskar û lêkolîner behsa giringiya rabirdû û dahatûya Kurdî kirin. Tirkiyeyê de axaftin û nivîsandina zimanê Kurdî bi rastî dema mere gorî hejmara Kurda difikire gelek kêm e. Lê tiştekî şabûnê heye, ew jî internet zêde pêşketiye. Ora da gelek kesên Kurd her alê çar aliyê dinyayê de dijî. Ewna peywendîkî wana Kurdî çêdibe, bi rastî jî eva ji bo Kurda şanseke. Zimanê zikmakî bu kadar. Kovara Hawar, yekem kovara Kurdî ye bi tîpên latînî ji hêla Celadet Elî Bedirxan û çend hevalên wî ve, Bazdeyê Gulanê 1934-yan da dest bi weşanê kir. Loma Bazdeyê Gulanê weke cejna zimanê Kurdî bi çalakiyên cuda tê pîroz kirin. Ercan Dah, Kurdistan 24, Stambol.